بودما 3 ساعتانه للشنغالي كهرب هاتيا برين لسربي بابتي ليس حزين وشغاني كرسات نيوس راستا وخود قل من دايا ليس لسربي بابتي ام بحث بكي نها للشنغالي كهرب هيا كهرب عصايبويا يان هشتا كهرب نينا. بله ديجين دم باش باش تمتو همو بينر كرسات نيوس باش با بشي وقت يارت نوال انتري باشار الشنغالي ما بشتي دمشمير دهس بها ابرو بشتي برينا هيلا كهرباء اجتماعي سرويزگهن عراق تایبجین پارێزگەها نینەوە و دەبەرێن ڕۆژئاوای پارێزگەها نینەوە بگرێژێ قەزا شنگال تەلەحفەر و قەزا بەعاج ji aliyê welatê Tirkiye ve hatiye birîn herî yekser kareban îctimânî li ser hewlatiyên qeza şingal jî hatiye birîn bo mavê 3 ta 4 demjimêraya kareb hatiye birîn ser vî xelkî li gorî wan zaniyariyên bi dest neketîn wekû tîma Kursat News û piştî ku me peywendî bi rêveberiya kareba qeza şingal kirî diyare ku egerê wê her ji derê serekî bûye ku welatê Tirkiye kareb li ser wêstgehên parêzgeha neynewa biriya ew jî piştî ku daxwaza şayisteyên darayî yên ku beramber dana karebê bi parêzgeha neynewa ji aliyê Tirkiye hatiye xwestin lê diyare ku Iraq amade nebûye wan şayisteyên darayî bi wan bide loma jî sibiha evro demjimêr nêzîk demjimêr saet de kareb hatiye birîn û ji hindî ve wetan kareb ya xelkê şingal nîne bi awayekî باشە دیار نینە کەنگی ئەف کێشە بێتە چارەسەرکردن هیچ ئالیەکێ عێراقی هاتیە سەرخەت helbet piştî ku peywendî bi rêveberiya kareba qeza şingal kirî li gorî gotina wan ku wêzgehên wan yên karebê wê careke dî bê hêla kareba Iraqê ve hêna girêdan piştî ku ji aliyê welatê Tirkiye ve kareb li ser wan hatiye birîn diyar ku di çend saetên bê de wê kareb careke dî asayî be lê li gor gotina rêveberiya kareba şingalê wê ne li wî astê pêdivî be ku pêştir bo nimûne car cara ta 6 saet da kareba niştimanî berdewam hebû li şingalê li gorî gotiniya kareba şingalê ji niha pê ve belkî di astê pêdivî de yan li gor daxwaziya xelkê şingal karebe pê nehête dan ku ew jî kêmbûna saetên kareba niştimanî ye li deverê. باشە لەیس دەست خۆش و پیرۆزباهیە لە تەتکەم ji بۆ هاتناتە بۆ ناف ئەندامên خێزانە کورسات ویڤیا سەرکەفتنێش بۆ تەتخوازم دەست خۆش.